Li bajarê Entabê li Tirkiyê Komeleya Beytûne Sûriye ango Mala Me Sûriyê Hefteya Çand û Hunerê ya bi navê Meraya li dar xist. Di wê de gelek çalakî hebûn, ji muzîk, şano, helbest, belgefîlm û pêşingeheke karên destên jinan. Di yekemîn roj de pêşingeh hate pêşvekirin û li dirêjahiya hefteyê ew li dar bû. Me xwest ku em beşdar bin wek yekemîn pêşengeh bo me li vir, berhemên me bi destên jinên Sûrî ne, yên penaber bûne û dixwazin ku karekî bikin da xwe û zarokên xwe xwedî bikin. Bi rastî ev karekî baş e û pir hêja ye. Di heman rojê de grûpeke kurdî ya muzîkê çend stran bi zimanê kurdî û erebî û herwiha yeke bi tirkî jî ji mêvanan re pêşkêş kirin. Me programek hazir kir ji stranê kurdî, ji stranê erebî, ji stranê yek tirkî û me hinek muzîk jî hazir kirî. Ji ber ku em em jî miletek ji yanî em jî miletek em jî keke kurd em miletek in ji miletê Sûriyê û tabî Sûriyê hemî yek in. Me xwest em jî dengekî xwe di vê festîvalê kin. Her wiha berhemên ji şano û helbestan di rojên din de jî hebûn û hin kesên kurd di wê de beşdar bûn. Û li gorî berpirsên vê hefteyê beşdarbûna kurdan di wê de pêwîst bû ku kurd beşeke girîng in ji civaka Sûrî. Ev ahenga ku me li dar xistiye di çarçova çalakiyên meha Adarê de ye. Adara serhildana Sûriyê bi giştî ji serhildana Kurdan li Qamişlo ya 2004 an a ku pêda yekemîn bû bo guhertinê li Sûriyê de ta bi şoreşa Sûrî ya pîroz ji bo pêşerojeke rengîn ji hemû pêkhateyên Sûriyê re. دون ان تنکسر شجرة السرو بغابة کۆبانی. Bi yekrêziya miletên Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe, awaza Kurdî, stranên Kurdî û helbesta Kurdî li gel a Erebî di vê hefteyê de li dar bû. Peyam ew e ku miletên Sûrî hemû yek in û çarenûsa wa yek e. Îmad Kurd Orient News. Entab.